Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerîn di xelekê kaniya bernamê gund û jiyan da careka tir geşnev hevdu be. Evroke em li devera Zêbariya ne lê gundê Xerdiz. Ew dîmenên gundî li pişt me diyar ku dîmenên gundî ne. Bi vê açanê di Evrîka de em bişê xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî bikin di nava gundî de. Bi hev re bîneriya me bikin. Biçine di nava gundê Xirdiz de bizanî jîn û jiyana wan e û xelkê gundî bi çi ve mijîne. Lêlê min got derê me jî derê we da û lêlê qîzê me ka şewitîm. Lêlê min got derê me jî derê we da û lêlê qîzê me ka şewitîm. Wele min got sevgiyeta te jî diha dilê min da û lêlê qîzê me ka şewitîm. Wele min got porê werin dike diha cêva min da û lêlê keçê me ka şewitîm. Lêlê min got me ka şewitîm. Lê xaynê min go here şewitîm Wele min go çavê vî dilî jî naman dilê temam û lê lê qîzê yê lema şewitîm Wele min go çavê vî dilî jî naman dilê temam û lê lê qîzê yê lema şewitîm. Qada xwe ser çawa xêr bin ser çawa hel dûkê heta binêre. Gelek xêr hatin ser çawa qad qenatê badî nasaz. Gelek spas. Tê silametî inşallah yani Elhamdülillah elhamdülillah ez ê baş im. Gelek spas te Mam Mihemed. Mam Mihemed eger em bînîn sekine gundê hewa gundê hewa gundekê kevnara tama kevnarê jî çê tama folklorî jî çê tama asara jî çê yanî bi hemî şikla ve gundê hewa yê xweş e. Em sekinê navê gundê hewa ji kî ve hatiye bo çi dibêjinê Xerdiz. Belê qedes dibêjin navek tên wekî qedasetê yanî muqedes. Yanî qedîm qedîm gundê fela bûne. Feleyê lê jî. Piştî fele lê çûy yanî dest bi destî teqrîben hingî bîra min têt em 75 heta nikem hêl li vê re bî. Heta heta wê goş em hêl hêl lê re. Û piştî hingî ji jiyana gundê me ya xweş be nexweş niye. Heta radekî gelek ya xweş ban pêk ve. Jî û em hemû mirovê êkî noqedî her belê. Belê. Bara pitir gundên Kurdistanê Amed in em bêjîn. Xireka yanî beriya niha mesîhî lê jiyan. Belê. Çi cihên mesîhiyan û ket nava vî gundî de hene? Vê re dêra hey. Ewil gundî ku gel dêrê ew dêre. Û cihek li diran hene cihek li diran hene dibêjin dêra rebena. Dêra ku hey dibêjin dêra rebena. Lê raciwan ku bes gelî henî em dibînî gelî eynevî gelî Belê ew gelî heye serî? Ne ev ne vê rixê he ew gelî henê tata henê dibînî gelî şeytan. Gelî şeytan wê lê dêra ku tê dibînî dêra rebeno. Raciwan zam wê wextê reben tê de jiyane. Belê. Tê de Ekîd heyîn her bijin cihekî ku navek bû hebitin Kevin da tiştekî bû hey yanî yekane tu bijî dêra rebena kevin da reben tu dêrê de hevîne. Reben tê de jiyane çûna wê rê wekî îbadetekî tiştekî kirine yanî. Tê de êsatiye. Belê. Ev gunde kengî hatiye avakirin û di kevin de li kî ve bû? Ev gunde gunde qedîm qedîm extê ku berî bi sed sala 200 sala dibêjin ev gunde gundê fela bû. Û gunde hinê ev extê muxberê ne muxbera heya muxbera me ku dibêjin gundê bisilmana bû. Yanî ew gund li wê rê bû bisilman li wê rê jiya û fele jî li re jiya. Belê. Belê. Belê li gundê Heweyê kevin Xerdis li xwarê bû nû kê hatiye serî. Xerdis wî wextî ez ji em ku navê çi bûye bes ew gund li felo yê bisilman bû li wêrê û li vê rexî ev vêre cihê felo bûn û muxber he cihê henê pale henê ew pale henê wêrê dibêjin xir muxbera fela vê gavê ji tirbit felo yê lê û muxbera felo. Belê ev gunde xir mirovê êkin yan jî bêjin xelkekî di nava vî gundî de heye? Nexir çi xelkê dike xir mirovê êkin yani xir em gundekî îca xal û xarza û pismam û em yê têkel bî yanî xir êk Êk gund in. Belê. Ev qedîm ê gund bûne nekeş her ê her ê gund. Belê. Mam nifûsa vî gundî. Bêjin gelek e yan jî kêm e? Barabtir xelkê gundî çûye ji derve yan jî het nava gundî de heye? Bawer bike nefûsa gundî teqrîben heta 500 nefera heye. Belê. Nefes. Yê derve ji heye lêre, hêj vê gavê bayê wê heye lêre, ekserî bayê de heye lêre. Wekî min gotî jiyana gundê hewe û gundê hewe xwe jî gelekî xweş e. Jîn û jiyana vî gundî li ser çi ye? An gundê hewe bi çi ber yê yê ber niya ser? Gundê me ekserî ajelî yê ber nasa. Ajelî. Ajelî. Belê. Ajelî yê ber nasa. Wextê xwe de me sêv hebûn, bes sêv berî bi du sê sala jînîkê di sêvû ew ew me hebûn. Bes av ev cefafa hat û hişkatî yanî hişk bûn. Belê. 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 Yanî gundê hewe barabtir bijîn ser ajelê. Belê, Jîn û ekserî jiyana ser hewe ser ajelê. Yanî vê ajelê. gavê dibêje xerdisê dibêne xircî heywanê yanî tacirê de heywana tîne ekserî yanî bizinî û merrî û ew Belê. Navê hindê Belê. hindê tê danasîn. Ma Mihemed gundê hewe yê nahalê de Belê. dewrûberê hewe çi gund in, navê wan çi ne, Belê. xizmaniya we bara pitir gel kî ji gunda ya hey? Bor ke xizmaniya me gel hemû gunda ye. Ev destê me yê vê rexê çepê bêjin Ras el Eyn. Belê. Ras el Eyn. Ha Ras el Eyn. Belê. Ev destê me yê rast vê rexê gundkî ye. Gundkî ye. Gundkî ye. Ber me da vê dike Sîsna û li pişt coş Du sê gundekê li Mêrgereşê hey li Zorî ve û Kurdka ev beramberî me li Exdem çîn çîne vê gavê em çîn diçin aqarê wan çîne ber heywan heywan biçine nav de yanî ajal biçe bo wê. Belê. Navê van girka çi ye mam an vî çiyayê çi ye? Van girka ji ma çi Her êkî navekê Her heye. êkê navekê heye. Belê. Erê her êkê navekê heye. Erê wela ev e vê re dibêne zîrkin û Belê. şikefta kal dira hinê ev şikefta hinê qûçike hinê dibê şikefta xûlî. Belê. Şikefta kalê dibê şikefta xûlî. Belê. Vê rê pêda di şikefta kalê heye em dibêjin şikefta Hesenê Ling. Belê. Vê rê ev şikefta kel vê rê dibê şikefta Cadirî ye. Îca her yek piçekê nasîn. Ev qûçe dibê nê berra reş. Belê. Ev geliye dibê nê gelî Maslankê. Û ev ev qûçe dibê nê pişta kerî. Belê. Ew kujiyê hene. Ev ê henê bêjnê berra reş. Belê ew ê heye serê Belê, çi got serê. axa wî jî ka reşe berê jî kê reşe diyar diketin. Binê ber reş. Belê. Ev geliye binê gelî Mexsonkê ev e. Ev geliye binê gelî Mexsonkê û ev ê beramberî me ev çi bijin pişta kerî. Belê. Ev ê gelî tangê vê rexî ev e bijin geliye rêkê. Ev ê li serî. Ev ê serî. Ev e gelî Mexsonkê ev e gelî û ev ev pala binê palê pêşî. Belê. Veya gelî henê bên gelî şeydankê. Û eya henê exîrî bijin Û gelî te ev taxa. cexir dî ne yanî tu çer van caxireka. Û dê ez xwe sedê sed Ana te ji neçûm. bo bapîra wergirtî Ne min ne. ez ê çi dê de bes ez hind bûn bû çoy ez neçûme. Ekserî min emrê xwe siyaqetê ve kêm bûn. Kiçkotî pêşa sala ez teleba bûm wekî dîke ez neçûme nav. Ez zon me de çûy ketime co bes ne hind ku ez wekî Şivam çim nav da bigerê me dîke min nedî. Belê. Wekî dir jî bijîn niha piçekê dinya bere ferzê biharê ve çitin û piçekê cew paqijtir lê titin, safîtir lê têtin. Hatin mir taş û tewalî di ber de tin giyayê waye hey an jî bêjin tiştê waye hey. Hin ku wekû xelkê gundî jî kenî vî werzî de çend qesta va çiya diken giyayê tînin giyayê bihara. Belê çi pê nevê ev e yanî kulturê Kurdistanê xir ev e. Belê. Yanî her tiştek vê vê gavê karî, kengirê heta yanî Gelek giyayet hey. Yanî bihar û çinê. Çi giya li vî çiyayê şîn bîtin? Her çiyayekî ma Mihemed newekî giya lê şîn bîtin. Gare hindek giya lê şîn bitin dev hewa naxwin. Dev hewa hindek giya lê şîn bitin gare naxwin. Vêre çi giyayek lê şîn bitin? Giyayê vêre kengir yo zûr e. Kor yê hey. Nêrgis yê hey bû meselen bêngirnê ew dîke ew hey. Yanî çevrûk yê hey dinê çevrûk em dinê çevrûk jî nizim ku rexê wê çi dinê. Bû nofe jo jî û tiştî ew tînin. Îcar rêwas rêwasa kêm e. Rêwasa kêm e. Rêwasa kêm e. Belê bo çi rêwasa kêm e ma Mihemed Bor bike vêre nizanim civî gelekî germî ne nizanim çi ye. Vêre qewî rêwas lê nayê. Belê axa vî gundî bara pitir çi tiştekî Tê de şîn bitin yanî muqawemet ketin bimînîtin. Axa vî gundî bor bike bo darobarî ya baş e û birincî. Û birincî û darobarî. Hemû tiştî baş e bes ev e avê yanî navê birincê vêreyê bi nav e. Belê. Erê wala. Belê ez du mayîk pirsiyar arastê te dikim ma Mihemed. Di gundê hewa tu werzê zivistanê dayê çawa ye û tavîna dayê çawa ye? Yanî Her çawa werzê salê. Her çar wala. Mele. Madem tu her çar sal werza yani her çar werza nava vî gundî de jiya ye. Her her çar sal werza ya xweş e nexweş e. Werzê biharê bihara û yanî ya xweş e û şînkatiya hey û zor e. Payîzê wekî axiveka kurdewarî dibêjin payîz bihara mirova ye. Yanî bo her çayê goşka hey teriye hey krûska hey yanî hemû tişt. Yanî krûsk jî li bara heye. Krûska hey kezana hey kenguroka yanî hemû tişt heye. Heta Biharê yanî payîzê teqrîben xweştir e bo me mir. Wextê tu çeçoy. Hemû goşka hemû tişt heye. Rexê ewe jî zibzî naçine kengir hema têlin heta bû kengirûşka. Bawer bike hindek têl hindek jî çine. Bele. Bele zivistanê di vî gundî gundê hewa ekîd nukeye sar e çunku ê di nihalê de. Walla zistanê zistanê neke ekserî bo zistanê xaniya û çin bo sopa sopê dara ê Havîna jî gundê wê hîn e. Havîna jî xweş e havîn baxê teqrîben hindek ciheke xanî ax bît Muhtacî saratî nîye yanî muberrîda û siplêta me çi nîye. Belê. Ma Muhemedî jî ekî dua fêqî jî ki heye nava gundî de. Belê. Fêqî jî wê heye. Erê wala. Belê çi fêqiyekî heye we bara bi te? Wala fêqî fêqî bara bi te vê haliyen hejîr sereta hejîr hejîr tirî hinar Hejîra zêbar ya. Belê. Hejîra mintiqa Akrê ya bi nav e. Îro Akrê xir bi nav mintiqa yanî bi nêrgizê hejîrê bes bab hejîra Akrê ya ya bi nav e bû. Belê. Şemê di gofrî tola olim hatî kawar wanê xwe Daniel kanya bader şêla siravê şevre minê Daniel kanya bader şêla siravê Divê vlîtê ku to gelot gere dîsa el xirabiyê şevre minê. Şeme di govlî tola û dilê min ê wê dil dibe Nem gola û neçe pêşavî tirş û tarişam û terş û tarişî gune ne çavê jin û zarokê wana xermîne ê wali rê lê şevre minê. Heylo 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 Şemê di goflî to mi gola û garwana to ji bilê derê Mamê Elê Mam Xwedê quwetê. Xweda xwe û rehmel dayî babê te biçe biheştê. Gelek spas. Tu yê bi silametî înşallah. Elhemdulillah tu yê keyf xweş bî selamet bî. Gelek spas. Tu mêj e di nava vî gundî de jiyana xwe dibe serî. Mêja ez tu zanî çendê li vî gundî bî? Sala 67ê. Belê. 67 ez ê hatiye vî gundî û wê çû nihanê tebî. Teqrîben sê neqla xaniyê me li vî gundî hatiye sotin. Ma me dît tu yê kar ke yanî tu yê şûlê kezaxê dikey, darobarî dikey. Belê. Ma wexte mirov darobarî bi kezaxê? Belê teqrîben ev sala hêj wexta ew zû tivê hêjta me zûtir jî kiribe çimkî sal ya xweş e. Sal ya xweş e xwe ku wextê berî çend sal e heta ne baba Neverozê me kezaxe nedikirin darobar nediteqî bes halên wê govê sal geleka xweş e. Tu baran dikê me hesa ku zistan e ev sal e wekî payîzê caran e. Xweş e wextê kezaxe ye hinde dê peqî jî wextê peqî av dê li ber mêwê hê dê li ber hejîrê hê dê li ber tiştê ho hê. Belê bes wextê kezaxe bijin hejîr e yan jî ya mêwê yan jî hemî darobarî ye. Ya mêwê ya ya darobar bî teqrîben hindek wa seve çû. Belê hindek wa ser ve çû. Hindek wa seve çû teqrîben bo bo lêre wica bo wala cê zêbarê çêdibîn mabît bes bo lêre seve çû. Belê. Mama ev hijîran hate di kezax de çi hijîrek bû? Ev em bênê bênotî. Bênotî. Belê. Belê. Çend curê hijîra di nava vî gundî de şîn dibin? Wellahî hejîr vî gundî teqrîben me xir pawizîne vî gundî. Xir pawizîne xir heyva heşt wê ve çêdibin. Heyva heşt wê ve teqrîben bal sed bin çêdibin. Ne wekî mesela cayê tey bênatê tey wella gele newe bes jî vî gundî xir pawizîne. Keza xwe jî bijin şarazayî pê dibitin yanî mirov kezê xwe. Xwe derê wella şarazayî bê bes Şora de pa malmetî ve mirov toyet bilind bibirî yê nevî pêlî de bikevite erdî mirov binî getê biçînî dixwe ku bilind bûn mirov neşê biçite serê. Bele. Mam hijîra hewa ya vî gundî heta kî ve çûye bara pitir yanî kîj Wellahî kîj deverê gote ewla babo hijîra vî gundî ya xweş e. Wellahî heçî hate lêre hejîrê lêre xwarî gotin xweş in bes hejîrê me hin zor nîne ku em bêjin wella ma diçin em beyne akir difiroşin beyne berde reşî difiroşin de ca car lêre mentiqa me gundê me bi xwe Geleka zûniye ya bo berdereşî çît û heta akirê çît. Çunke yekê çar in, pênc in, şeş in ev dewre ne. Belê. Û axa hewa bo hijirê a baş e ya vê gundî? Belê a baş e. Belê. Ji ber ku bara pitir yanî axa hewa, erdê hewa, çiyayê hewa bara pitir yê spî ye ev. Çiyayê hewa xir spî ne. Xwedê çiyayê me malê me haliyen vê gavê çiya xir dêm e. Belê. Vê gavê Çay çi avî lê niye. Xwe tu vê govê çayê rê bo vexwarinê jî niye li çiyayê me. Ê dê me. Lê re jî hindekê heyo. Bera berûbûmê hewe an bijîn dorûbarê hewe felaheta hewe bijîn yê dê me yan jî yê avî hemo. Xwe dê her du kin. Me avî hebû me dêmîş hebû. Her du me tey vê govê dexl û donî dikin û birîncî dikin û avê tiştî ho dikin. Ava hewe ji kî ve tê serokaniya hewe li kî ve ye? Wellahî serokanî me ew nê wextê li evel Pê daxilê mizgeftê nebîtê. Ew her du kanî ne êkî jî li ber gundî de. Belê. Ew serokaniya gundî xirekî ye? Du duyê te êk ew e êkî jî li rixê dawingê. Belê. Du duyê te. Mam çi cûre dorûbarê di nava gundê Wala hejîr e, hinar in û keto me binê digîzan e, keto me binê zewtînan e û ev ne dor me ziyadtir nîne vê gavê me wextekî hebûn bîstan. Berî bi xwedê nizam sala çendê bû. Sala bîra min nayê me xir ev danga gundê xir kiribû xox û mijmije û hejîr û bes ava me hişik bûn. Gund hişik bû. Karwanî jî wê yê dikirîn hingit bala re hatîn û çûn. Karwan erê wala karwanî em lêre rojekî çûne vî serê akirê tirî. Û rojekî ji beyne deştê heta Cûcerî ma nan got şorazan ez heta Cûcerî jî piyayê ça hêstirê ça wêrê hatiye lêre me. Te çi dibir di nava vî gundî de mam? Me tirî dibir. Tirî dibir. Tiriyên me yê cayê rez yê dêmî yê li serî. Yê li serî ev şoran çite nav dane ke vê govê. Mila ehe ya serî. A mila serî. Çîne mila serî eve şoran ke çê wextê minazimê dibirî. Lê ev rû do keyne zibara bite heft dawara do bite beynê. Do çîn heft bara înîn. Soba pîkem do bed gêrî. Wextê Berî ku dewara ku min sêware derkevî dewar hebûn, min bi xwe du hêstir hebûn. Ez lêre min spêdê êdbar kirî. Ez ê çax tenga şerminê min nivêja spêdê we kirî. Yo şerminê got dîtî. Û jor da çû bo ba qesbê û bajêrê û banîrê û jor da bû leka û bû cela û sêlanê û sêlanê û vê da çax. Xweşa wî demiya çi bû? We çi gel xwe tîna? Sehberê te we çi bûn? Xwedê hingî xweştir bû li vê gavê. Vê gavê Min botî hingî du sê ore bi sê sê ore te hingî cûdekî hêstira min hebû min hingî xweş dilê min xweştir bû li vê gavê. Hingî dilê te xweştir bû. Ez lêre jê çûyî borê tirî min bor kirî ez ê çawa cûcerî cûcerê mezin borê xwe firotî saetek mabû bo rojê min li cûcerî li hêstirê siyar bî ez ê hatiye lêre be. Hingî ben do nexweş hemê mîsê bû. Belê. Vê govê dilê dilê xir neyê min. Hê evon biçikon ya dilê wan ê xweş niye. Belê. Wekî tir man bêjin berhemê hewa yanî te got bala pitir ser hijîrê ya û me karwanî dikir me ev hijîre Xwedê berhemê me ewil Xwedê ye rizqê me dide. Ya dî mesela vê gavê ye yê bi xwe ticareta heywanî dike, ye yê bi xwe pêşmerge ye. Ê xwe mesela felahetê lê felahetê niye. Nûke gelek kes wê doskê nizan dile pê de nizan ka me ve çi tişt e, şûlê wê çi ye. Ne ola nizan. Hevê gavê heta me kurê xwe nizanî çi de ser bibî. Mam ev doske bijin şûlê wê yanî vî werzî de dest pê diketin yan jî havîn dest pê yan jî her werzekê hebitin. Xwedê her werzekê mirovê şûl pê hebî lê çi diket. Kî got min şol bi şolek hebî ra xwe çima darekê çima nobîstanekî şola dosê tê wa dos bî pa destê wa dekirin. Şemê di govlî tola ho roja me derketî wî jane dolê. Şeq û şemala xwe da pozê Seydim Qasim tapiya biro mertala bavê Hesen gulkê dorê. Ji xêra mala xwe dile gavê li bavê Hesenî talet û pêsîr tengiye. Biratê derketa çerpegayê mala wo Esed Gorê Şerrebenê. Ma Mesûd tu êk ji xelkê gundê Xerdis li devera Zêbariya. Ji mêje vî karî key karê mêşevaniyê? Belê wa. Ez pêşekê xêrandina hewe dikim. Imkaniya gundê me bo vê dîdarê bi qenatê Badînan sat xêratin ser çawa. Ji her pirsyarekan ku hebîtin em hazir în. Niha bêjin wextê mêşê ye. Karê mêşê jî wekî karê bi cîkeke sava ye. Belê. Di vî werzî de mêşevan gelek gelek bêjin mandîbûnê xudankirina mêşê vedibînin. Bo me behsî jîn û jiyana mêşê bike. Bo çi di vî werzî de mêşevan gelek gelek tebê dibînîtin? Belê Seydo vî wextey Mêjî bi zehmet e gelek wekî biçikê sava. Belê. Vî wextî de. A vî wextî de. Nika vê govê dê çî sindoqa xwe sawa bê jî dorê tê de em bênê yî tar. Mêj xwe nade te xirî. Mêj çend quwet kevî te îlla dê rexê heta vê hê, di rexê pêş. Vêca tu tivî horîkariyê lê bikey. Tu wextê yî tarekê betal bi donya mobeyno dê do mîrê kirmo bike te wî rexî. Wextê ku quwet kev bî heyva sêwê ve bîstê sê û serê heyva çor hingî ew hat dinya dê germ bît, vêca hingî dê xwe belav kete xirî. Vê govê saekê pişto sindoqê oxleb rutûbeto pê ve. Rexê pêş hat çovê rojê lê det, ew wî rexî têt. Mêj rexê pêş têt. Vêca tu vê tu horî koriyê lê bikey û pê ve bî û. Oxlebet bêjin mêşevan di vî werzî de bêjin şûlê xwe hindekê tey nizanîtin. Nike mêj Karê kirmkat ketin. Gavê di mêşa xwe veguhêzî dibe te cihekî tir wî demê de dibiştê mêşa min ev sala şilxe nedaye. Waya. Belê. Eva mêşa bêjin nû ket werzî da li dev hewa werzê kirmka ye yê mêşa? Belê o. Belê werzê kirmka heyva du dest pê diket. Heyva du li dev hewa dest pê Belê o. diket. Heyva du serê heyva du min xwe seh kiriye dest kirma kirî mîrkî. Belê. An dike vê gavê serê heyva du min ê seh kiriye eva serê heyva sê ye. Ez ê çi min ê seh kiriye ve ew destê kirmayê firandî. Belê. Yanî Ava yê firandiye. firandiye. Hedetê wê zûr bî hatiye vê borayî torî Xwe nade terexê piştê. Îcazê çi min çilê kirî, ew î torê zêde yê tey me, dê bû keyna nov da do wî î torî biketê hêlko do quwet wê zûr bît bête piştê. Anku bijin heke mêşeka hewe ya zeîf bîtin, hink mîrkê weş natîne derê da ku di nava sindoqê de bi quwet kevîtin. Weya we vê govê mêşe heydê sehkê hin kêm mêşekê di moy gel mîrkî, ew neşêt holê xwe rêve bibet. Ew mîrê quwete dê hêlko ketin, wextê hêlê kirin ber re xwe belav kirin, mêşê hin misayterniye ku xwe ro xwe don ke dê mêj Kirim dê mir neve. Wextê kirim mir neve, to dê teefin nov do çê bîta mêj dê pîç bî. Tu tibiyo saheke mêşeko xwe boş, dorekî bînya derê donya nov do pîçekê lê dîr bît da do bêno têk hel bi çî dê ku do nekujin. Vê co roz dê quwet bû çîtin wekî eskerê wê dê zêde bît dê jît. Belê. Ke çi werz da bêjin mêj li gundê hewa şilxêt detin? Teqrîben heyva çar. Heyva çar şilxêt detin. Hendek co solê pêşî nika sol dixweş bûn. Teqrîben dehê çor, pozdê çor şilxa don, serê heyva çor don. Bes bo axlebiyê şilxa dikevîte heyva pênc. Belê. Axlebiyê dikevite heyva pênc. Belê heyva pênc. Bîstê çor wê ve dest pê diket. Çend new'êt mêşa te hene? Me yek new'ê heye. Tew yek new'ê heye. Belê. Ev mêşa kurdî ye va hîn. Bes ma kurdî xwe malî heye. Belê ya xwe malî ye. Belê. Mam ev mêşe bêjin çend şilxa didetin bara pitir? Hege bêjin cewiyê xweş bîtin, aqarê wê xweş bîtin. Xwedê mêş Ya hey 70 det, 80 det heta 90 det. Belê. Bes ya dimayîk ya zeîf e. Ya dimayîk ya zeîf e. Ha. Belê vê govê min bi xwe ya hebî em bênê salamêş kurdewarî em bênê xelê findek. Min ew ê hebî min ê tê xistiye şilxo şilxeyê doy min hisê bi xwe tê kir yanî ez ê li ber bî heyekî heft şilxeyê doy tebîî diristî. Bes pa pênc şilxê di lowê doy şeş û heft yanî her du bûne êk. Belê. Gelek kes dibêjin yanî em neşên mêşê xwe dan bikin yan jî mêjîk wekî her heywanekî yan bijin aşalekî tir xwe danê xwe tin yan sîtin. Yanî hemî kes neşê biçe di nav mêşê de. Ev ê axivnê çi bûnî Seydo? Belê çi bûnî ne? Na wala vê vê gava dê çi hat biraha. Min mêjê xwe dest ve sê çor pênc minî seh kiriye mêşa esebî bî ez mecbûr im vo bikeme ber xwe. Belê. Belê wana xwe. Ev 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 çi ne? Sîfatê mêşê wayê xirab be xudanê xwe nenosî. Ev ev çi ne ma Mesûd? Ev bêjne vî bedle. Belê. Bêjne bedlê mêşe. Belê. Eva tu dê vî ke ber xwe. Belê. Eva kilove û tu şêy wextê ku te îsraeta xwe bikey dê zincîrê vekeve. Dê îsraeta xwe bikey. Belê. Wextê ku te dest şola xwe kir dê girê de eve û eve yê xweş e. Cilkêt hewe cilkêt mêşevana bora pitir bêjin xir cuda ne yanî. Belê eve em bêjne hindek bêne lepek hindek bêne destgor. Hindek bêjine kev. Hindek bêjine kev. Evî ji dê key wextê ku tu dest xwe beno mêşê do ez yê do te neden. Eve jî hey kilov yê vî wextey. Vî wextey mêşa zeîf e henda quwe nîye. Bes bo îhtîyat dê vî kilovey tinê kê. Eve yê germ e tu vî bikê bin vî do xûjinê bes eve yê îhtîyat e. Eve bo wextê şilxa kîşik tu bora Wextê şilxa eve ye. Tu wextê şilxa vî bi kar tînî. Belê. Belê yanî eve xefîftir e şîrê. Belê eve yê xefîf e yê desal e dê şilxê de yî vegirî îsradoke de yî şilxa ku dî derkeve de dî vî ke hevce nîye vî bikê germ e wî wextî. Eve yê şilxo ye. Belê. Ma Mesûd şûlê vî çi ye? Ez nûke ez tu belke nem bizanim bes xelkek nizanitin ka şûlê vî çi ye. Her kesê bîneriyê diketin îhtîmala nezanitin ka şûlê vî çi ye. Hindek her dî sîstemên berê çi ne yanî bêjin hema dî agirî ber detê û dibe te ber sala mêş yanî dibe te ber qurmê darê dema ku mêş tê de bitin. Karê vî çi ye? Ew eziyeta mêşê gelek den watof. Karê vî eve ye tu dê Kortun bî miqawe bîtin ew qabaxê têlkoyê hey qabaxê têlko ew tebeq hemû çêtir e em hewî kor tînîn. Qabaxê têko. A qabaxê têko. Dê ke tê do ogrî ber de qabaxê wê daniye serê. Evî jê destê te do. Bele aha ve şûlê vî çi ye şûlê vî. Şûlê vî şev evî jî aydê vî ye. Wextê te mêşa xwe sehovêt. Bele. Tu nikevê govê mêşê bê vo sep hovêje ekser sep hovêje roz dê helbîte te. Tê esebî bî. Bes wextê ku te eve piçek se hovê te loylûnê wî bilind kir du hel û kodî doyê kodiyeka rehet e mêş dê çi ket mêş dê pingî vînî ve mijil bît. Wextê mêşê xwarin xwar neşêt bifirît gelek û derkevîtin. Vê cihangî dê şoloxkey dê kodiyê deyê û dê se hovêjî û dê hevî îniye lêk îniye derê. Belê. Tu hûn neşê lêk bîne derê îlla eve bît. Belê. Çend îtar di nava sindoqê te de ne? Çend ya baş e ku dibêjin di nava sindoqê de îtar hebin? Xwedê edetî 10 îtar in. 10 îtar in. Belê. Bas bo yê hey heşt e çêdiket, yê hey pêncî çêdiket, yê hey se du îtara çêdiket, sê îtara vê ca û Dîv mirovî dimînin tevna. Belê. Vî demî de jî hink weko mêşevan bêjin çavê hewe gelekê li mêşê hink alîkî bû diben hink xwarina wê didenê da ku kirimkê xwe pêşê pê xudan biketin. Belê o. Belê. Nika vê govê em ew wexta tu şekerê bide em mêşê. Şekerê bide. Belê o. Belê. Nika vê govê yê hey dibêj te ez şekerê nadem em mêşê dixwe. Ev axivne ye. Nabî te eger şekerê nede di mêşa Tu şekerê nedê mêş dê zeîf bîn mêş vê govê o kirimê dike mîrkê kirim qedrê xwe donîtin qerzê xwe yê kirî Çi nehişto dinya hin pêve nehatiye ku kilîlik şîn bibîtin ku şîle hebîtin bînin tu mecbûrî şekerê bideyê vî yexteyî nakete hingî vî. Belê nûke derdkevît mêş. Belê a. Yanî nûke xweş derdkevît. Belê a vê govê baş a derdkevît a. Vê govê wextê karê ve got dernekev dê zonî yê xeleleko hey. Belê. Nika vê got biçe ber derê mêşo dê yo dernekevîtin zonî xeleleko tê do diviya seh kê ku ew çi îşkal heye. Belê. Mam bijin ku ku mêşevan di vî gundî de Heta nûke bijî mêşê tewa barabtir çend kîlo tigvînê jê hatîne? Xwedê mêş zanît. Mêş edetî. Yê te bi xwe bi xwe çend higvîn jê hatiye? Yê min bi xwe heta 5 kîlo jê lê hatî mêşê. Edetî kamil. Bes bo mêşê ay muhtemela 15 kîlo jê lê hêt. Ya heydê 10 kîlo lê hêt. Ya heydê 2 kîlo lê hêt. Bes em edetî dê serek tewzîh kerê binê mêşa me ev sala berhemê 5 kîlo bû meedel. An 6 kîlo bû. Belê. Ma Mesut em gelek spasiya te dikin tu wekû mêşevanê vî gundî û dixwaza serkeftinê bo te dixwazîn umêdewarîn kesanên wekû te zêde bin di nava van milete de îhtîmal ser berhemê me bi xwe bîtin rêkbînê me bi xwe bîtin ne yê jerbe bîtin yê şekirê bitin yê we bi xwe bi xwe bitin berhemê me bi xwe bi xwe bîtin. Belê zor memnûn pê xweşhal im bo dîdaran got. Xêr hatin ser çava û. Gelek spas dikim mamoste. Nika em dê çîn berev nav mêşa ve. Dê çêtir pê zanîn me hebin înşellah. Belê bîneran, mezina gotî ew kaniya taaf lê vexwarî bera nehavêje tê de û şêlî neke. Raman ji vê gotinê bînerên hêja ku dema kesekî çavê xwe da te yan jî nan da te, dêvitin tu qedrî bigirî û rêzê lê bigirî û piştevaniya wî bikey. Em evrûke lê gundê Xirdiz bûn lê devera Zêbariya. Li ser kaniya Qeşîlûk û kaniyeke ji kaniyên Mesîhiyan dikevin de. Em dê xwe re xweş hewên hêja û xweştivî xazîn. Ji vanê me bin lê gundekê dîtir û aqarekê dîtir tayî demî xweşî û aramî bara hewe bit. Wî tornê wezê derga çav biriyê te belek nadim heya ser ruhê min peya neve qasidê verê vê felekê li min li min.